Li Kobanê dîsa çeteyên rêxistina Daişê derbasî Bakur û başûrî bajêr dibin. Nûçegihanê Orient News ragihand ku îro di danê sibê de çeteyên Daişê di bargehên bajêr bi du tirimbêlên mayînkirî armanc kirin. Yek ji wan li nêzî dibîstana zarokan ku rêxistina bijîşkên bêsînor têda bicêhbûne hate teqandin. û ya din jî li ber avahiya desteya çandiniyê hate teqandin. û di dema van êrîşan de grûpek ji çeteyan derbasî Bakurî bajêr bûn û taneha hejmara qurbaniyan bilind dibe. Hate zanîn ku piştî ku ev çete derbasî kolanên bajêr bûn, wan warên sivîlan armanc kirin û taneha termên pêncî sivîlan û bêtirî heftê birîndaran gîhane nexweşxaneya bajêr û gelek birîndar hîn li kolanên bajêr mane. û ji ber belavbûna sekvanên Daişê li nava şer de kesên alîkar nikarin xwe bi termên vasevîlan bigihînin û gelek welatî taneha asê mane. Her wisa tevgera çûn û hatinê jî ji danê sibê de qedexe ye. Li aliyekî din grûpeke çeteyan derbasî gundê Berxbatan yek û sî kîlometrî dikeve Bakurî Kobanê bûn û li wir jî komkujiyek derheqê sivîlan de pêk anîn. Di encama wê de 10 welatî bûn qurbanî û hejmarek din li cem çeteyan hîn girtîne. Hêjayek gotinê ye ku aniha gelek sivîlên ku di nava van êrîşan de birîndar bûne li ser sînorê Rojavayê Kobanê hewl didin ku derbasî Tirkiye bibin. Lê rayedarên sînorî yên Tirkiye rê nadin wan ku derbas bibin û hate zanîn ku gelek ji nav van sivîlan birînên wan dijwar in û ew bi pêwistiya alîkariyên tundurustiyê ne. Lê hîn welatî di deriyê sînorê gundê Tilşeîrê rekarî bûn derbasî Tirkiye bibin.